Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 41. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger tercüme Abdulazîz Xetîb. الفصل الثاني والعشرون في الضحك والمزاح قال بعض البلغاء من عق من قل عقله كثر كثر هزله ومن كثر ضحكه قلت هيبته. Beşa 22ya derheqê ken û henekan de. Belîxekê gotiye, kesê eqlê wî kêm bibe, henekên wî zêde dibe. Kesê eqlê wî kêm bibe, henekên wî zêde dibe. Kesê kenê wî zêde bibe, hurmeta wî, siyaneta wî kêm dibe. وقال النخعي لا يكون المزاح إلا من سخف أو بطر. Nexeî gotiye tanaz yan ji bêeqliye ji bêeqliye yan ji bî yan jî ji bitrî serxweçûnê ye. Yanî kî însan tanaza dike yan ji bêeqliyê ji bêeqliye tanaz yan jî ji bitrî ye yanî ji serxweçûyînê ye. وقيل في منثور الحكم المزاح يأكل الهيبة كما تأكل النار الحطب. Di Mensûr el-Hikemê de hatiye gotin, tanaz welî hurmeta mirovî dixwe, tanaz henekkirin welî hurmet û siyaneta mirovî dixwe, çawa agir dara dixwe. Yanî dişewitîne û dixwe û ji halê radike. وقال الصابوري إن المزاح بدءه حلاوة لكنما آخره عداوة يحتد منه الرجل الشريف ويشتري بسخفه السخيف. Sabûrî gotiye, tanazok destpêka wê şîrîn e, lê belê encama wê aqîbeta wê dijminî ye. Tanazok henek destpêka wê şîrîn e, lê belê encama wê dijminî ye. Însanê xwedan şeref pê dişkê. Însanê xwedan şeref bi tanazoka bi heneka dişkê yê yê bêeqil bi wê bi wî gurxweş dibe. Yanî tu heneka bikî bi wê henekên te însanê bêaqil derheqên te de gurxweş dibe. وقال بعض الفصحاء تجنب سوء المزح ونكد الهزل فإنهما بابان إذا فتحا لم يغلقا إلا بعد غم. Fesîhekê gotiye ji henekên kirêt û tanazên pûç xwe vede. Ji henekên kirêt û tanazên pûç û betal xwe vede. Çimkî ev du derîne ku du deriyên welî ne ku dema vebin bê xem û keder nayêne dadan. Heta ku ne bi sebebê sedemê xem û kederê ew derî ew her du derî nayêne dadan. وقال بعض الأدباء لكل شيء بذر وبذر العداوة المزاح. Edîbekê gotiye tovê her tiştê heye ji bo her tiştê re tov tov heye tovê dijminiyê jî henekin. Tovê dijminiyê henekin. Wextê ku te henek kirin te tovê dijminiyê reşand ew ê fîkê dijminiyê bidin. وقال الأحنف كثرة الضحك تذهب الهيبة وكثرة المزح تذهب المروءة ومن لزم شيئا عرف به. Ehnef gotiye kenê zêde hurmeta mirovî jê dibe. Kenê zêde hurmet û siyaneta mirovî jê dibe. Henekên zêde jî kesahiyê kesahiyê dibe. Şexsiyet û miroveta kesahiya însanî dibe. Kî gelek bi tiştekê mijûl be yê bi wê bête naskirin. Kî bi çi tiştê zêde mijûl bibe ew ê bi wê tiştê bête naskirin. وقال علي إياك أن تذكر من الكلام ما يكون مضحكا وإن حكيت ذلك من غيرك. Îmama Elî gotiye, Welew ku tu ji yek din jî neqil bikî, ştexaliyên pêkenûk xwe vede. Welew ku tu ji hin însanên din jî neqil bikî, tu ne ji ber xwe jî çekî, ştexaliyên pêkenûk xwe vede. وقال الحجاج المزاح اوله فرح و آخره ترح Hecac gotiye, Henek serê wê dilgeşî, dawiya wê serêşî ye. Henek serê wê dilgeşî ye, lê dawiya wê serêşî ye. وقال الشاعر الا رب قول قد جرى من ممازح فساق اليه الموت في طرف الحبل وان مزاح المرء في غير حينه دليل على فرط الحماقة والجهل. Henek seh bike. Şair gotiye, şair gotiye, seh seh bike. Gelek ştexalî hene ku ji devê henekbazî, yanî kesek henek henekker der derketî û berê wî dayî mirinê bi serê kendîlekê ve, yanî ew birî îdamê. Gotiye seh bike, guhê xwe bide min. Gelek ştexalî hene ku ji devê henekbazî, henekbazî, ji devê henek, ew kesê ku henekûk, derketî û berê wî dayî mirinê bi serê kendîlekê ve. Henekê mirovî yê ne li cihê xwe de delîlê ehmeqî û cahiliya wî ye. وقال آخر امزح بمقدار الطلاقة واجتنب مزحا تضاف به الى سوء الادب Yekê din jî gotiye bi bi pîvan û fesal heneka bike. Heneka tu bikî jî bi pîvan û û miyar û fesal heneka bike. Xwe xwe vede ji tena ji tenazekê ku tu pê bêyî naskirin bi bi bêedebî. Xweş wê heneka welî vede tu bi bêedebî pê bêyî naskirin.